Kovara Foxya Almanî doh çîroka revandina keçeke temen biçûk ji aliyê hêzên bi ser Partiya PDV belav dike. Kovara Foxya Almanî doh raporteke li jêr navnîşana guleyeke ji bo her kesî pabendî fermana nebe belav kir û tê de çîroka revandin û leşkerkirina keçên temen biçûk şîrove dike li ser zarê keçeke got ji serbazgehên PD cudabû û reviya. Kovara Fox çîroka keça Kurdiya bi navê Norman Xelîfe û çewaniya revandina wê ji dibistanê li bajarê Qamişlo ji aliyê hêzên bi ser Partiya PD ve her wiha veguhestina wê bo serbazgeheke hêzên YPG yên bi ser Partiya PD ve li bajarê Dêrikê belav dike û di raportê de Nariman dide zanîn got ew piştî bajarê Dêrikê hat veguhestin bo serbazgehên Partiya Karkerên Kurdistanê li Herêma Kurdistanê û çewaniya hewildana Nariman sê caran got ji wan serbazgehan bireve û xwara destî pêşmergeyên Herêma Kurdistanê bike û pişt re berf dewleteke Ewropayê ve penaber bû. Di wê hevdîtinê de Nariman çîroka keça Kurdiya bi navê Brîtan Tolhildan got heşt caran hewl dabû ji serbazgehên Partiya Karkerên Kurdistanê bireve lê hewldanên wê neçûn serî û ew di meydanekê de rawestandin û li pêş çavê 140 şervanî ve û serkirdeya bi navê Berfîn Agrî ew bi tometa xiyanetê kir û jê re gotin guleyeke zêdeyê te ye û ew kuştin. Norman çîroka xwe digot û bera rondik dibarand. Ji aliyê xwe ve şepêla pêşeroja Kurdî li Sûriyê da zanîn got wan piştî hewldanên girs karîn pirsa revandin û leşkerkirina keçên temen biçûk bigihînin Kovara Foxya Almanî û hevdîtinê bi keça Kurdiya bi navê Nariman Xelîfe re pêk bînin. Tê zanîn got Kovara Fox yek ji mezîntirîn kovarên Almanî û Nemsawî ye û 7.5 milyon kopî jî jê tên belav kirin.